Kontrolkirina Girê Spî ji aliyê hêzên Kurdî ve ENKSê weke gaveke giring lê dinere û girêdana herêma Cezîrê bi Kobanê ve Yekîtiya Xaka Rojavayê Kurdistanê tekez dike. Azadkirina bajarê Girê Spî cê kêfxweşiyê yî li cem me û bandorek wê erenî wê li ser herêmê me yê Kurdî hebe Cezîrê û Efrîn jî. Ji xwe em berê di encûmana me yê neştûmanî Kurdî dibêjin em dibêjin hersî herêmê me yê Kurdî yek perçe ne, ti sînor di orta wan tune yê û em ê jêr kar bikin di paşerojê de jî ku ge rêveberîk îdarî siyasî ji van hersî herêman hebe wek Kurdistana Sûriya wek perçakî bi hev girêdayî be. Li gor dîrokê yekemîn planên dagirkeran ji hevxistina miletan cografî û demografî ye û ew bû anîn serê kurdê me çi li Kurdistana Sûrî, çi li Kurdistana Iraqê, çi li Kurdistana Îranê, çi li Kurdistana Tirkiye. Aneka vegerandina Girê Spî hemêza welatê kurda dihêle hêza kurda bibe yek û pêwistiyê gelekî gi Efrîn jî tev li vê herêmê bibe, bibe yek herêm. Girê Spî devereke Kurdistanî ye. Di peymanên navnetewî de wek Sykes-Pîko bi ser Sûriyê ve vebû û projeyên rejîma Be'es xwestin demografiya vê deverê biguherin û Kurdan jê derxînin. Bajarê Girê Spî bajarekî kurdî ye, beşek e ji deşta Heranê lê li gorî peymanên navnetewî bû beşek ji Rojavayê Kurdistanê li Sûrî. Piraniya nişteciyên vî gundî kurd in, çemê Belîx tê re derbas dibe, rojhilatî wê çêreyên hozên Milan e û rojavayî wê çêreyên hozên kurdê Dinan e û Berazan e. Lê siyaseta şofînî a Be'sî 40 salî berdewam kir, ev demografiya vê vî Girê Spî û derdorî wê guhert. Kurdên Rojavayê Kurdistanê dibînin ku kontrolkirina Girê Spî gavek e ku herêma wan bibe yek perçe. Cudakirina herêmên Kurdî ji hev, siyaseta herî xerab bû ji aliyê rejîma Sûriyê ve. Godiriya wê re dixwest guhertineke demografî çêbike. Lê girêdana Kobanê bi Cezîrê ve gaveke ber bi têkçûna van siyasetan e. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.